Ez Amîne Emîn im. Ez dayika Şehîd Reşo me. Em ji Qamişlê ne ji xwe. Û ji xwe li ser yekîtiyê tu dibê ser yekîtiyê em mihtacî yekîtiyê ne û em gelekî dixwazin ku yekîtî çêbibe. Yanî însanê xwe vird û wird bike yanî miletê me çûye qetil'amê heyat bê bes û em wek malbatê şehîda û wek miletê me û miletê kurd bi tevayî ne mesele mesela malbatê şehîda tenê ye miletê kurd bi tevayî ê rojava yanî ê miletê cîhanê em giş mihtacî yekîtiyê ne û em dixwazin yekîtî çêbibe û dijminê me xedar e. Yanî her kes dixwaze zarokê 70 salî, heft salî heya kal û pîrê 70 salî ge em giş bi yekîtiyê kêfxweş in. Ê ev jî yanî wextê dema hinek xwe didin alî ji ya yekîtiyê naxwazin, ev jî dijminê me xedar e. Dijminê me xedar e yanî dirib war diştexilin. Ew însanana naxwazin yekîtî çêbibin, ew jî nebixwen yanî ne mejiyê xwe ne. Wextê ku mejiyê xwe bana û bifikiryana û ev qeşse qetil'ama ku li beledê me çêdibin, way hema yek berçav Efrînê yanî serê kaniyê, dirbêsiyê, mentîqê dorê wana ez gişa nizanim navê wana bêjim. Yanî di rojava de 12,000 şehîd di rojava de me danîne. Yanî em gelkî jî mihtacî yekîtiyê ne, ne hindekî. Yanî van dijminê me yê xedar dewleta Tirka Erdogan yanî dijminekî xedar e. Yanî tektîka xwe dimeşîne heya tibê bes û lîsk û muemerê ku dimeşîne heya tibê bes û tiştê ku tîni serê miletê Kurd li Tirkî yanî dewleta Tirka yanî hepsê wî hepsê wîna rê têd nemane ji cahilê me, ji qîzê me, ji xortê me, ji kal û pîrê me ev ne ti edalet e. Em dengê xwe digînin hiqûqul însan û çi beledê hene em dixwazin ew jî tevgerekê bikin û alîkar bin bi me re ku ew jî yanî yekîtîkê têxin nav me de û em gelkî mihtacî yekîtiyê ne. Yanî ev zarokê me ku yanî ana zarokin hene yek jê yanî vala wkê min jin jî anî jê re û zavê sê meha bû û di ber axa xwe de û di ber welatê xwe de ê em parastin miletê xwe parast. Wextê ez bê berayê min nere a dibê bi nere a dibê nere a dibê nere wê beledê me zehmet çêbibin. Yanî çûn gelek bajara, çû Girê Spî, çû Holê, çû Şedadê, çû Şingalê, çû Efrînê, çû Kobanê, hetanî li Minbicê şehîd ket. Em ne poşman in elhamdulillah. Em ne poşman in û em şehîdbûnayê jî gelkî kêfxweş in. Elhamdulillah yanî em zanin em bi şehîdbûnayê gelkî jî serbilind in û ne yanî ê me ne ê ewilî ye û ne ê talî ye û ne ê pêşî bi hezara û ev jinê ciwan ji va zarokê yanî ji va cahilamane em gelkî jî bi hevjinê şehîda û zarokê şehîda jî em gelkî pê dêşin bes em ê çilo kin yanî qederek ku hatî serê me divê ku em rajin barê xwe. Ge em ranejin barê xwe xelk nayên ranajin ji beledê Ewropî nayên ranajin barê me. Dayikê xwe diparastin, miletê xwe diparastin, xuşkê xwe diparastin, malbatê xwe diparastin. Wextê ku dema ku miletê xwe neparêzin yanî gelkî zor û zehmet e. Em jî em dixwazin ji bona wilo yanî xwîna va şehîda jî bertelef nere û em dixwazin em yekîtê dixwazin tevlî ku ev qeşse şehîdê ku me danîne jî û em teebîne jî û ev 40 salê me ku em di vê qetil'amê yanî ji destpêkê de û heta niha tişt nemayî ku me nedîtiye em ne poşman in tevlî wilo jî ana şexsin hene helal hazir jî em wa qebûl dikin. Em wa qebûl dikin tu ked û te'ba wana di nava vê şoreşê jî tune ye ana jî me wa çavê xwe kin û em ê qîmetkî gelkî mezin jî bidin wa û em mihtacî yekîtiyê ne û dîsa em ê piyê xwe bidin piyê hevdû karek be di mentîqê xwe de çi kar be dîsa em ê bi hev re wek xwe û bira û wek dayik û wek bira û wek dê û welediyê em ê piyê xwe bidin piyê wan însana ku ev qeşse qetil'amê di beledê me re derbas bûn bi me re alîkar nebûn em dîsa wan însana qebûl dikin û em misteed in ku em piyê xwe bidin piyê wan û em bi hev re kar bikin. Û saeta we jî xweş û em dixwazin yanî li her deverê jî ev. Dengê me bigê hemû devera û miletê me, miletê me yê cîhanê giş mihtacî yekîtiyê yê ji bona ku em jî cê xwe li her deverê dagirin. Wextê em bê wela Başûr û Bakur û Rojhilat û Rojava na em giş Kurd yek in, bes çi heye dijmin, dijmin bi mejiyê me lîstiyê. Yana em Kurd em hemû yek in. Em na em Kurd tenê xwe li sehê nabînin. Va ana Siryan, ev Birê me Ereb, Kurd, ê me Şingalê yanî em giş wek xwe û bira em di nav evdê dieyişin û em qîmet didin hevdu, em Kurd tenê xwe li sehê jî nabînin. Ana ka beledin Ereba hebûn Reqayê, Tebqa, Reqa, Minbicê ev ne beledê me bûn bes tevlî gişî jî zarokê me tê şehîd ketin me got xem nake. Em ê bajar bi bajar zarokê me me digot la wela ev beled ne beledê me ne. Got divê em beled bi beled, beled bi beled, em va beleda paqij kin û em vî dijminê xedar dûrî mentîqê xwe bibin. Û ez çavê malbatê şehîda û dê û bavê şehîda jî ez maçî dikim û ê hevjinê şehîda jî ji ber ke gelkî te'del wa hatî û kezebê wa şewitînin û ez çavê zarokê şehîda û hevjinê şehîda jî maçî dikim. Got wilo jinê ciwan in çav zarokê wa dikevin. Gelkî zor û zehmet e û ez çavê we jî maçî dikim ji ber ku hûn li va bajara hema digerin, hûn dixwazin hûn jî dengê me hûn bigihînin yanî beledê Ewropî û û û yanî hûn biweziînin, hûn jî yanî hûn ji bo me wilo dikin, ez çavê we jî maçî dikim û di talî de jî ez çavê YPK'ê û YPJ'ê ez wa himêz dikim û ez maçî dikim ji ber ku parastina me dikin Û li ber germên in û li ber sermên in. Bi Xwedê bi serê xwe datînin, bi ser bi Elîfa wek em datînin ser kevira. Ê ma em ê çilo kin yanî ev qedera me qey ev e û îşala îşala wê yekîtî jî çê bibe. Wê dijminê me wê çaxê wê têkeve haletkî xerab de îşala wê yekîtî jî çê bibe û saeta we xweş.